چاوەڕێگرن و پرۆژه یاسaya çarçove heftiya bê biçe berdestê serokatiya parlamentoya Tirkiye û di demeke Kurd de jî li gorî kurayê derdibêjin wê bibe yasa. Proje yasa ji bo statûya Abdullah Öcalan hinek guhertinan û berdana zêdetirî 4000 girtiyan li xwe digire. Bêguman ev zanyarî di rojnameya Tirkiye de belav bûne, navê rojnamê Tirkiye ye. Numan Kurtulmuş gotiye serokê parlamentoyê hemû guhertin bi carekê pêk nayên piştî yasaya çarçove ew dikarin pêngavên nû yên hiqûqî binirxînin. Li gorî kulîsan di proje yasaya AK Partiyê de ji bo Abdullah Öcalan statûyeke taybet ya hiqûqî nîne lê nermkirina hinek rênimayên li girtîgeha İmraliyê di rojevê de ye. Dibêjin dibe ku ofîseke xebatê di nava girtîgehê de her wiha seredana kesên derve îşan da Dem Partiyê û vekirina kanalên ragihandinê bi rêveberên rêkxistinê re bêne nirxandin. Têgotin ku ew endamên rêkxistineyên ku tevlî çalakiyên çekdarî yan jî bombeyîn bûne wê cezayê xwe wergirin wê bêne girtin. Lêlaliyê din jî behs heye ku eger tawana endamtiya rêkxistinê li ser zêdetirî 4000 girtiyan nemîne dibe ku hezaran kes jî bêne berdan.